peyva roje desimet di İngilizî de wek kuştina yek ji dehan ew bi xwe wataya wê orijinal ew e. Lê êdî watayeke din jî wê heyî wataya wê berfireh bûyî bûyî hema wêrankirin yan jî tunekirina nêzîkî temamî. Tu temamî tune nakî lê tu hema ber bi tunebûnê fitînî. Yani tu nêzîkî xelaskirinê dikî lê tu xelas nakî. Kuştin tunekirina bûye awayî. And completely decimated Iran. They are decimated. وەک هون dibînin mesela Trump li vê derê dibêje hinek wê li dijî vê ev gotina Trump derkevin wê bibêjin Trump şaş diaxive. Wek me got ji ber ku desîmet ew bi xwe di wataya xwe de tunekirin yan kuştina yek ji dehanin ne piraniya wê lê Trump di watayekê dibêje wek me hema ew xelas kir me tunekir. Lê bên ser wataya wê ji ber watayê wek me got berfireh bûye. Etimolojiya peyvê ji xwe Etimolojiya peyvê ji decimus yani dehemin û et hatiye. Ev et jî li wan peyvantêzê de kirin û lêkeran çêdike. Wek nemûne aktiv, aktivêt, formûl, formulêt. Evana peyvin ji du pêkhateyan çêbûne. Wê gelo ji bo çima ev peyv bijart têkiliyayek Kurdî heye. Yani têkiliya gelek peyvan ji ber hem İngilizî û Kurdî zimanên Hindo-Ewropî ne lê binarin bê tiştekî balkêş heye. Lê ev desîmêt çawa bûyî ji ber ku ji latînî hatiye wek me got. Di latînî dekem. Di kurmancî de deh. Ew dek hûn dibînin deh. Di soranî deh. Di kirmancikî di zazakî de des. Di İngilîzî de ten. Di Almanî de tsen. Ev hemû ji yek rehê hatine. Hemû ji kokekê hatine. Hatta tê gotin yani ew ihtimal nehatiye piştrast kirin bi aslê xwe ji Hindo-Ewropî ji du tiliyên destan du û her tiliyê destan pênc pênca dibin deh. Yani ew du ew dêya han ji di duatê. Lê çîroka vê ya çi ye? Çîroka vê peyvê bi xwe çi? Çîrokayê jî balkêş e. Çîrokayê balkêş e. Ha çîrokayê ev. Belê çîrokayê vedikere serdema Spartakûsî. Wî baş. Tê gotin ku artêşa Romayê, artêşa a General Marcus Licinius Crassus zêde û derbên giran ji Spartakûsî dixwarin, wî jî biryar da divê tiştekî bike, ku artêşê bîne ser şêwê. Ew jî fikirî gokayê çi bike. Îca çawa kir? Eger komeke ji leşkera bêkêr bi tirsonekî tev bigere yan jî biya wî neke wî çi dikir? Ew komehanê dihatin pişk davêtin. Hûn zanin pişk avêtin çi ye? Yani bi Tirkî dibêjin kura çekmek. Yani ew wextê ku hewl didin ku binarin bêka şansekê wê derkeve. Ew pişk avêtin çawa bû? Deh leşker bana yani yek ji dehan. Deh leşker wê bihatana wê pişk bavê tana yek ji wan wê bêşens ba wê bihata kuştin. Ew ê hanê wê şensî tune ba wê bihata kuştin. Lê tiştê herî xerab divê de yani helbet ji xwe kuştinayê xerab û tiştê xerabtir jî ku ew leşkerên ew neh leşkerên mayî diçûn bi dar û gurzan ew hevalê xwe dikuştin. Ew mecbûr bûn goyî bikuştin. Yani lê dixistin wisa mirineke nedicî de bû. Mirineke giran bû bi êş bû. Ji bo ku bibe ders, ji bo ku kes êdî tirsonekiye neke, êdî bê biya wî bikin, êdî her tiştî li gor fermanên wî bikin. Hûn dizanin bê gurz çi ne wisa? Ji xwe gurz di Kurdî de di wataya wê hene? Yek jê ha ev e. Bi Tirkî jê dibêjin demet, bi erebî baqa yani ew gurza gulan, gurza nîskan her tişt tê gotin hem bi Kurdî jî dibêjin baq. Lê ya ev çekê hanê ye hûn dibînin çekekî giran e wisa bê li wan leşkeran dixistin heta ku bikujin. Îca heger hûn bibînin ev wataya wek hûn dibînin kuştina deh jî yek ji dehan bû. Ev wataya wê kuştina yek ji dehan bû. Lê di sed sala hevdan de ev peyv wataya xwe hinekî guherand. Êdî berfireh bû. Ji ber ku peyv bi xwe ne İngilîzî ew peyvaya dûrî wataya xwe ketibû.
لی هلبت هر گوهرتنی ده هنک کس لدیجی و گوهرتنی جدر درد کفن هینجل دیجی و درد کفن و دی بیشن نابه افتنی تنکرین یان کشتنا یک جدهانه نگو کشتنا پرانگی لی گلک فرهنگ از نشواش بم اوکسفورد فرهنگ نجی ادی اواتیا پر کشتنا پرانگی جی قبول دکن اف جی تیوی واتی گو زمان و جواک باندوری الهفتک زمان و جواک باندوری الهفتکن تی کس نکاره ریل بر گوهرتنا زمانی بگیره لی تشتی گرنگ دورد گوهرتنا خوزایی یعنی جی سرشتی البته دکردی ده روشنا وسایه وقو هندی بینجی زمانا حرب پیفتانه هف استندنش هف و تشتکی گلکی آساییه گلو تخازم وی پرسم گلو کردی ده یال جموعه پیوک نزیکی دسیمت هیه تشتکی وسایه اگر هبوند کارن دشیرو ویانده بنفیس